Rêhevalê Rojê Mam Zekî Şingalî. Nivîsîn Mehmet Ozcan. Xwendin û veguhastina Behdînî Takûr. Pişka êkê Êzdiyên di navbera ferman û hêviyê de. Di dîrokê de gelên ku rastî komkujî, zulm, tepeserkirin, sifkatî û marjînalkirinê hatine kirin ji bo rizgariyê berdewam li dergehekê hêviyê geriyayne. Demê dergehê hêviyê nedîtîne jî di kûratiya îdealîzmê de afirandina hêviyan wek çarenivîs dîtîne. Di kûratiya îdealîzmê de afirandina hêviya rizgariyê ji hêla gelek gelên ketîne ber zulm û komkujiyan bi şêwazên efsaneyî hatine îdealîzekirin û gelê xwe ji bêhêvîbûnê dûr êxistîne. Ji ber ku bêhêvîbûn dihête wateya mirinê. Bêhêvîtî anku teslîmbûn, anku bêçarebûn. Ji ber ku bêhêvîbûn anku pejirandina her rengê mirinekê. Rêberê gelan, Rêber Apo, dibêjît hîvî ji serkeftinê jî bihatir e. Hîvî ta ku civakan li dijî zulm û koletiyê berxwedêr diket. Hîvî ta ku civakan li dijî her rengê bêdadiyekê fêrî ser neçemandinê diket. Hîvî ta ku civakan bi moral diket. Hîvî fermanê dete gelên ketî yan gelên hatîne êxistin ku fêrî rabûnê bibin. Fermana rawestandina ser lingan didet û biryara serhildanê didet. Di vê wateyê de zilm û hîvî di fermanên êzdiyan de wekî birayên cêmik yên pêk ve dibine mijarên serekî yên destanên êzdiyan. Ji ber ku çi gel û neteweyek li ser rûyê erdê bi qasî êzdiyan rastî komkujî û zulmê nehatîne. Di dîroka cîhanê de kêm gel hene her çend rastî dehan komkujiyan hatibin jî lê li beramber jinavçûn û nemanê xwe rizgar kiribin. Êzdî jî êk ji wan civakan e ku li dijî dehan komkujiyan xwe ji windabûnê parastîne. Belkî jî di dîrokê de mînakek wek civaka êzdiyan nîne. Êzdî dibêjine komkujiyan ferman. Ji ber ku cografyaya êzdî tê de jiyayn di nava oqyanûseka îslamî ku êzdî di wê oqyanûsê de her wekî li giraveka here biçûk û asê de ne. Fermanên hatîne serê wan her dem bi desthilatdariya xelîfeyên îslamê hatîne morkirin. Zorîneya mora van fermanan girêdayî desthilatdarên wekî paşayên Osmanî û walî û paşayên Ereban e. Tiştê herî bi azar ev e ku ji nava hindek beşên Kurdan de kesên ji heman gel û netewê li bin navê ayînî rastewxwe beşdarî van fermanan bûyne. Êzdî di vê cografiyê de anku di vê deryaya Îslamê de herdem wek civakekê ku qetlê wan helal e hatîne li qelemdan. Herwesa bi ser jî keftîne. Bi vî rengî êzdî di cografyaya xwe ya kevnar de berdewam rastî fermanan hatîne û ev ferman bûyne parçeyek ji jiyana wan. Êzdiyên ku li hember vê çendê bi tinê mayîn wekî civakeka girtî xwe li hember derve yaxî û gûşegîr kirin û bi vê yaxîbûn û gûşegîriyê xwe ji fermanan didane rizgarkirin ta ku giheştîne serdemê me yê niha. Êzdî di dîrokê de belkû li bin zêdetirî 73 fermanan de derbas bûbûn. Herwesa ji milê olî ve jî berdewam hatine kêmkirin û li dijwarî û tundûtîjiyan derbas bûn û rastiyên wan hatine berovajîkirin. Desthilatên îslamiyên siyasî ku hewl didin hemî nerênî û xirabiyan bi ol û baweriya êzdiyatiyê ve bidine girêdan ji bo rewakirina komkujiyên li ser êzdiyan hatine kirin. Gelê êzdî wekî gelê xwedênenas û ji rêderketî pênase kirin û li dijî wan herdem di nava cîhadê de bûn. Kesên beşdarî di komkujiyên êzdiyan de dikirin herdem soza vê çendê ku li dev Xwedê dihêne xelatkirin werdigirtin. Di fetwayên ku gelek caran dihatine dan digotin kê heft êzdiyan bikujît dê çîte biheştê, wek çawa ji bo elewiyan jî fetwayên wesa dihatine dan. Boçî êzdî rastî 73 fermanan hatin. Êzdî her çendî ew gelene ku ji destpêka dîrokê heta evro çanda Kurdî parastîne jî boçî gelek caran rastî komkujiyên serokeşîr û şêxên Kurd yên Sunne hatîne. Sererayî ku ziman, çand, ol, nerît, soz, dubeyt û pertûkên oliyên êzdiyan bi Kurdî ne. Heta bi gotina nivîskarekê xwedayê êzdiyan jî bi kurdî diaxivît lê boçî hindek êzdî evro xwe wekî kurd nabînin û ji kurdayetiya xwe dûr dikevin yan jî jê dûr keftîne. Êzdiyên ku beramber fermana 73 ya DAIŞ'ê hewl didin ser jin û xwe ji nava xweliya xwe biafirînin, nûke di çi rewşekê de ne? Çavkaniya hêviya êzdiyan çi ye ku li ser lingên xwe bimînin û alayê berxwedan û serhildan û azadiyê li Şingalê bilind bikin? Herçend ku di vegotinê de li ser hizra di biyavê evro û paşeroja êzdiyan de kêmasî hebît jî berî her tiştî pêdivî ye em ji serborên êzdiyan fam bikeyn û pêdaçûnê li ser bikeyn. Li ser serborên êzdiyan pêdivî em pişta xwe bi data û zanyariyan ve germ nekeyn. Ji ber ku datayên hatine dan jêderê xwe ji dîroka desthilatdar û îslamiyên siyasî digirît. Dîroka êzdiyan zêdetir di vegêranên devokî û zarekî û efsaneyî yên berî Şêx Hadî de di vegêranên wan de veşartî ne. Hewldana têgihiştin û ravekirina dîrok û civaka êzdiyatiyê bi perspektîvên pozîtîvîst û têgihiştineka xeterast ya dîrokê wekî gelek dîroknasên dî yên ber bi xeletiyan ve çûyîn dê me jî ber bi vê xala xelet ve bed. Lewra ji bo têgihiştin û ravekirina dîrok û civaka êzdiyatiyê bi danana çîrok û efsane û qewlên êzdiyatiyê li tenişt êk pêxemet rastiyan rêbazeka baştir e. Ev gelê ku qetlê wan hatiye helalkirin kî ne? Êk ji gelên herî kevnar yên Mezopotamyayê êzdî ne. Ew zarokên heyva zêrîn in ku şoreşa Newlitîkê jê pêk hatiye. Perawêz, serdema kevrîne girêdayî heta 8000 sal berî zayînê, wî demê ku mirovan bi keviran çek çêdikirin û destpêka berfirehbûna kiştokalê. Berdewamî. Êzdî êk ji wan gelên resen yên destpêkê ne ku bi şoreşa çandinê binecih bûyne û ji ber vê çendê li beravên çem û rûbaran gund ava kirîne. Ji ber pêkhatina şoreşa çandin û hizr û ramanên berçav û veguherîn û vegêranên me'rifî yên efsaneyî êzdî gelê herê destpêkê û cihê rêzgirtinek taybet in ku pêdiviya nirx û bihayekê taybet bi wan bihête dan. Ew gelê ku Xuda û xudawendên ku ne cihê tirsê bin afirandîn. Di serdema me de jî di baweriya êzdiyan û firîşteyan de dewsên ola firexudayiyê dihête dîtin. Êzdiyatî baweriyek e ku hem çandên olên firexudayî hem jî takxudayî di xwe de dihebînît. Êzdiyatî oleke berî neteweyan hebûye. Lê evro tenê beşeka gelek biçûk ji netewa Kurd hewl dide di hebûna xwe wekî bawerî biparêzît. Zanayên êzdî dibêjin em li ser rûyê erdê 80 milyon êzdî bûn. Ji Misrê heta Istanbulê, ji Babilê heta Îranê hemî kes êzdî bûn û dibêjin nûke zor kêm êzdî mayne. Ji bo ku em wateyeka durist bideyne vê derbirînê, divêt bihête zanîn ku ol berî diyarda neteweyî hebûye. Êzdiyatî olek e ku di xwe de olên takxwedayî dihewînî. Herwesa pêşengê olên berê yên firexwedayî û xwedawendan e. Di vê wateyê de divêt bihête zanîn êzdiyatî olek e ku berî diyarda neteweyî hebûye. Bi vî rengî divêt mirov vê derbirîna ku dibêjît êzdî di coxrafiya ji Misrê heta Istanbulê, ji Babilê heta Îran û Efxanistanê binecih bûyne, pêdiviye bihête berçavgirtin û bizanîn li ser navên êzdiyatiyê heta serdema me veguhastin û guherîn pêk hatîne. Yek ji van navan jî Şemsaniyan bû. Berî olên takxwedayî navê xwedayê serekî yê Misrê Ra bû. Anku roj, xwedayê here mezinê Pers, Fars û Kurdan Mîtra anku roj bû. Di baweriya Babil û Konstantînopolê, Istanbulê de roj, şems, rojra, xwedayê mezin e û digotine van baweriyan şemsanîzm. Ji du pertûkên pîroz yên êzdiyatiyê yek jê Meshefa Reş e. Di Meshefa Reş de ev serhatiye heye. Paşa Ahab û Amran ji me bûn. Wesa ku wî ji xwedayê Ahab Beelzebûb ku em dibêjînê Pîrhûb harîkariyê dixwazît. Li Babilê paşayekê me hebû ku navê wî Bextilnasir bû. Li Îranê Agrîkalos jî êk ji me bû. Van hemî paşaya roj wek xwedayê here mezin didîtin. Bi berdewamî di Meshefa Reş de. Ev riste hene. Piştî wê Melekê Tawus ji bo harîkariya êzdiyên ku gelek azar kêşane dat kevîte ser rûyê cîhanê û ji bilî Asûriyên kevin wî li ser serê me jî paşa dana. Ev paşa Nesrûx ku Nasreddîn e û Kamûs e. Ew Fexreddîn e û navê Artîmûs ku Sultan Şemseddîn e ev nave heldigirtin. Piştî wê em ji layê du paşayan ve hatine birêvebirin. Desthilatdariya van paşayên Şapûrê êkê û duyê 150 salan berdewam kir û serdarên me yên ku ji dundeha wan in heta evro me birêvediben û em dabeşî çar eşîran bûyne. Li cihê ku van dewletan wekî netew-dewletan ji hevdu veqetînin Têgeha netewe wî demî nebû. Pêdiviye nehête jibîrkirin ku têgehên Xweda, Xwedawend û ûl di asta êkem de derdikevine pêş. Demê ev dewlete hilweşiyayn û cihê xwe dane dewletên dî, Xweda û ûlên wan jî hatine guhartin û cihê xwe jî dane Xweda û ûlên dî. Bi pêşkeftina diyarda netewe, Êzdiyatî gav bi gav bû olê êk netewê, anku bû olê kurdan. Êzdî ew gel in ku digel pêşkeftina şaristaniyeta dewletê berdewam xwe nîw kirin. Pêşengiya olê firexwedayî û takxwedayî ya li ser binemayê baweriya firîşteyan kirin. Êzdî ew gel e ku di dîroka civakan de rolekê şoreşgerî hebûne û sererayî van hemûyan jî ji layê olên takxwedayiyên ku piştî wan serhildayî hatîne înkarkirin, nikolî li hebûna wan hatiye kirin, hatîne pişkaftin, bi kafir hatîne binavkirin û fermanên komkujiyan li ser wan hatîne hildan. Êzdiyatî olekî diyalektîk ya veguherîner e û di her serdemekê de bi guherîna xwe ve şiyaye bijît. Olên takxwedayî kevne rewşeka eklektîk ji ber ku li ser binemayê destpêkirina şaristanî her tiştekî bi înkar û sifkatiya beramber ol, xweda û xwedawendên berî xwe dikin. Berovajî wan Êzdiyatî her ji destpêka dîrokê heta nûke rê nedaye çi navberekê berdewam li gorî binema û şert û mercên civakî yên serdemê li gorî pêdiviyên civakê xwe nû kiriye. Êzdiyatî olekê takxwedayî ye ku bi parastina cewherê xwe giheştiye heta evro. Herçende ku ji destpêkê heta nûke bi navên cuda hatiye naskirin jî wekî Dasinî, Dasnay, Şemsanî lê giheştîne heta vê rojê. Ji bo ku dîroka êzdiyatiyê rast bihête famkirin û ravekirin, pêdiviye mirov li ser vejîna di êzdiyatiyê de zanyariyan wergirît. Renkarnasyon anku veguhastina giyan, vejîna giyan di leşekê dî de, ji ber ku giyan di baweriya êzdiyan de nemir e. Di hindek deman de di leşên cuda de li ser jin û dihêne vê cîhanê. Di vê wateyê de Melekê Tawus yê serokê firîşteyan jî ji bo parastina êzdiyan ji xirabiyên ku cîhan dorpêç kirîne di hindek deman de di laşên cuda de derdikevî. Şêxadiyê Colemêrgî jî wekî kesekê ku ev ruha pîroz di gel wî de hebûye û kirametdarekê xwedan mucîze ye dihête dîtin. Şêxadî dumahîk nûnerê ku digel pêvajoyeka pirî nakokî de di guherîn û veguhestin û nûkirina êzdiyatiyê de rol gêraye. Dema ku dualîzm bingeha zerdeştiyetê pêk diînît, êzdî xwediyê baweriya takxwedayî ne. Di zerdeştiyetê de Ahura Mazda derbirînê ji başiyê diket û Ehrîman jî nûnerê xirabiyê ye. Di êzdiyatiyê de demê Melekê Tawus derbirînê li çakî û ciwaniyê diket, li dijî vê hêzeka xwedayî ya ku derbirînê li xirabiyê biket nîne. Xirabî di nava mirovan bi xwe de ye. Di olên dî de xirabî û gunehên mirovan bi danpêdanê dihêne lêborîn. Lê wisa dihête derbirîn ku xirabî û guneh di êzdiyatiyê de nayête lêborîn û divêt bihête sizadan. Êzdiyatî ji bilî olekê takxwedayî di afirandina cîhan û mirovan de jî xwediyê rolekê giring e. Firîşte di afirandin û parastina cîhanê de xwedî rolê serekî ye. Lewra di her eşîreka êzdiyan de firîşteyeka parastinê heye anku xwedî melek û Xwedê ne.